Merhaba jwara temaşavanên hêja navê min Ender Peker ji bo temaşavanên nû hezî bêjim ez rêberê dêra protestan ya Mêrdînê me û dîsa em bi bernameyekî nû li pêşwene û em ê li ser hinek mijara biaxivin. Di van bernameyê de wek her carê jî ez dibêjim ehlaqa İncîlê li ser wî em sekinin li gor İncîlê lazim e em çawa di nav jiyanê da rê bidin lingên xwe li ser wana em diaxivin û her bernameyekî de mijarekî em digirin dest. Mijara me îro li ser kuştinê ye, li ser hêrsbûyînê ye. Em hinek li ser viya bisekinin û hinek li ser viya biaxivin. Wekû hûn dizanin bi rastî rojên me da tiştekî gelek girîng tiştekî gelekî nexweş دوی مری دا گرینگی کی هیا چیه کشتن her derê da mirov tên kuştinê zarok tên kuştinê jin tên kuştinê mêr tên kuştinê di her derê da bi taybet di rojhilata navîn da bi hezar salan e xwîn nesekiniye bi hezar salan e xwîn diherike kî hema hikûmdariyekî bê ser em bêjin hema kuştin dûr da çê dibe an jî yê ku em bêjin di binûyê hikûmdarî de ye ew îca dest bi kuştinê dike. Yani tu cara ji vî mintiqê me kuştin xelas nebûye. Her tim jî berdewam dike. Îro jî bi taybet îro ev çend salên dawî her roj wexta em xebera godar dikin filan derê da teqînek çêbû ew qas kes hat kuştinê. Filan derî da em bêjin pêvçûn çêbû ew qas kes hat kuştin. Şar çêbû ew qas kes hat kuştin. Her tim em viya dibîsin. Ji ber wekî ew qas zêde bûye ku tesîr li ser zarokê me jî dike. Carna mesela em dua dikin li ser xwarinê berê ku em dest bi xwarinê bikin an jî di dêrê da wexta em dua dikin zarokê min hene zarokên biçûk yê herî biçûk 4 sal ye yê mezin jî 7 sal ye. Wexta dua dikin dibêjin ya Rab dibê bila êdî kuştin çê nebin bila mirov nemirin bila birçî nemînin li ser vî esasî dua dikin. Me ji wan re negotiye bu şeklî dua bikin. Ji dilê wan çawa tê bu şeklî dua dikin û viya tînin ser ziman. Çima ew jî dibihîsin. Ji derdorê xwe dibihîsin. An carna wexta em televizyonê temaşa dikin ew jî dibînin û eva tesîra xwe li ser dilê wan dike. û dixwazim bu şeklî dua bikin bila êdî kuştin çê nebin. Niha gerek serokên dinyayê jî tên bahev dixwazin viya bidawî bikin. Lê ji ber ku em dizanin her yekê jî bercewendî wan heye ji bo wî ev kuştina tu cara jî bidawî nabe û her tim jî heye ev rewşekî gelek tarî ye lê em çi bikin îca bingehê wî çi ye bingehê xwe ji ku derê digire ev kuştina emrê di Tewratê da derketina Misrê kitêbê Musayê duyemîn beşa 20 û ayetê 13 de ev emrê şeşemîn e dûr da xweda dibê winê mirov nekujin. Deh emr hatibûn ji Hezretî Musa ra ev jî emrê şeşemîn e dibê winê mirov nekujin. Ji ber ku dibê cîkî din da dibê ji ber ku mirov di sûretê xweda da hat çêkirinê. Ji ber ku ew sûretê xweda da hatiye çêkirinê çê nabe ku tu wî bikujî. Bifikre ku we şoğlekî kir. Em bêjin win müteîtin û we xaniyekî ava kir. Xaniyekî welê xweşik û bilind û ava kir. û hûn jî kêreka wî xaniyê dane û yekê din hat ew avahiya we xira kir. Hûn ê çi bifikirin? Yani hûn li wirin we wiya bi zehmet û bi derd û keder we çêkir û gelek we kedirjan ji bo wî tiştî û piştre yekê din tê hema nifşekî da carek lê dixe û wiya hildweşîne. Hûn ê çi bifikirin? Xweda eyn bu şeklî difikire. Ji bo wî dibê mirov nekuje ji ber ku ew di sûreta Xwedê da hat efrandin. Min wiya di sûretê xwe da çêkir. Ev tê vî menê te wî kuşt hez kir ku te Xwedê kuşt. Ji ber ku ew di sûretê xwe da hat çêkirinê. Çê nabe ku tu wî bikujî. û milê din da mafê jiyanê Xwedê da ye. Heger Xwedê da be ancak Xwedê kare wiya bistîne. Rêjê Xwedê tu kes nikare mafê jiyanê yekê din bigire dest. Mafê wî jiyanê bidawî bike. Ev qedexe ye. Ev xwe xistina şûna Xwedê ye.
ji bo xweda da û xweda bila bistîne. Em nikarin hevdû bikujin, em nikarin wî mafê jiyanê ji hevdû bistînin. Ev gunehê gelek mezin e. Lê ji ku derê tê? Yani kuştin, em dibêjin kuştin lê lazim e em bigîjin bingehê wî. Ji ku derê kuştin dest pê dike? Çima em dikujin? Hema niv şekilde ez ê ji vir rabim biçim yekê bikujim. Hema welê ye. Ev çi ye? Ji ku derê tê? Wekun zanin di ji bo Hezretî Musa her tim em ya dibêjin wiya çi kir? Bernamekî da me got ew dilnizm bû di dinyayê da wek wî dilnizm tu kes tune bû. Lê dîsa jî wî çi kir? Wî yekê kuşt. Yekê kuşt. Çima kuşt? Mêze kir ku leşkerekî Misrî heqaretiyê zulmê li yekê İsraîliyê dike. Li İsraîliyê da ew kole bûn. Wata heqaretiyê lê dike dibê Musa gelek aciz bû. Bi hêrs bû. Wexta hêrs bû rabû wî kuşt. Bi hêrs. Hêrs bingehê kuştinê ava dike. Heger hêrs tune be, kuştin jî çê nabe. Kuştin ji hêrs tê. Destpêka kuştinê hêrs e. Ji bo Musa hêrs bû û rabû wî leşkerê kuşt. Wexta mirov hêrs dibe, mirov nikare biryarekî rast jî bide. Hêrs bûyên dibe sedem ku em biryarên şaş bidin. Di wî demê da, di wextê hêrsbûyînê da em wiya zêde nafikirin. Ew ê me bibe ku derê ev hêrsbûyîn, encamê vî hêrsbûyînê ew ê çi be, em li ser wiya zêde nafikirin. Em hema hêrs dibin, tenê em dixwazin wê hêrsê xwe tetmîn bikin. û em tiştê ku bi hêrs em dikin, piştre em jî poşman dibin. û Musa pêxember jî hêrs bû û bû sedem ku ew qetil bike. Em difikirin ku ew poşman jî bûye lê bi hêrsbûyînê tiştê ku hatiye kirin êdî vegerandina wî jî gelek zehmet e. Niha di maddeyê da beşa 5 û ayetê 21 heya 26 İsa Mesîh di wezê xwe yê çiyê da dîsa viya anî ser ziman. Got we bihîstiye ku pêşiyan re hatiye gotin nekuje. İsa Mesîh etfê vî emrê şeşemînê dike dibê we bihîstiye ku nekuje. Kî ku bikuje wê bê dîwankirin. Heger kî bikuje wê bê dîwankirin. û ew jî ew ê bê kuştin. Ji ber ku di şerîetê de çav bi çav, diran de ew heye. Heger tu bikujî, tu yê jî bê kuştin. Tu dest jêkî destê te jî bêjêkirine. Lê ez ji we re dibêjim, her kesê ku li birayê xwe hêrs bibe, wê bê dîwankirin. Ja İsa Mesîh qiyasê hê bilindtir dike. Dibê we bihîstiye ku yekû ku bikuje, ew ê jê bê dîwankirin. û ihtimalê mezin ew ê bê kuştin li gor şerîetê. Lê ez ji we re dibêjim, dev ji kuştinê berdin, wiya nefikirin, ji mêjî xwe jî derbas nekin. Her kî ku hêrs be li birayê xwe, ew ê bê dîwankirin. û kî ku ji birayê xwe re bêje bêmêjî, wê li ber dîwana bilind bê kişandin. Li ber dîwana bilind wê bê kişandin. û kî ku bêje ehmeq, ew ê agirê cehennimê heq bike. Kî ku ji birayê xwe re bêje ehmeq, ew ê agirê cehennimê heq bike. Em welî nafikirin nawe pir cara. Pir cara em dibêjin me nekuşt. Lê em dibêjin bêmêjî jî, em dibêjin ehmeq jî, em gelek tiştên dîtir jî em dibêjin ji bo birên xwe, ji bo mirovên qarşiyê xwe em dibêjin. Lê çi dibêje İsa Mesîh? Dibê kî welê bêje, dev ji kuştinê berde. Heger yek bêje bêmêjî, ew ê bê dîwankirin. Kî ji birê xwe re bêje ehmeq, kî ji birê xwe re gotinekî xirab bêje, ew cehennimê heq dike. Agirê cehennimê. Çima wiya dibêje? Qiyas gelek mezin e. Ji ber ku İsa Mesîh dizane hêrsbûyîn beriya kuştinê tê. Heger hûn ji yekê hêrs nebûbin, heger hûn ji yekê nekere hebin, hûn nefret nekin, hûn wî nakujin. Kuştin ji nefretê tê. Kuştin ji gotinên xirab tê. Destpêka wî heye. û nifşekî da ev çê nabe. Hema nifşekî da tu kes em bêjin çekekî nagire destê xwe û pêlê tetika wî nake. Yekî nakuje. Beriya wî heye. Tijîbûna wî heye. Beriya wî xwe li hember wî kesî tijî dike, hêrs dibe, di hundirê xwe da û jê nefret dike û plana çê dike û piştre diçe dikuje. Nifşekî de viya çê nake.
بله از جارێکی چوو بووم ئەویدیەکی دەرڤای وڵات ئەم چوون مزەیەکی مزەیە قڕکردنێ بەرەژی جارێکی بەحس کرد بوو ئۆرشەلیمێدا ئەم مزە لەسەر قڕکردنا جوهویا هاتیە چێکردنێ و ئەو تشت دووردانە واتە ئەم چوون ور ڕێبەرێ مە ji ber ku ew jî nasê hevalê wî serokê dêra Orşelîmê bû profesorek bû wî rêbertiyê ji bo me dikir ew rêberê me bû îca ew hat got li dinyayê de bi nav û deng e di nav sê çar profesoran re ye sê çar heb profesor hene ku di derbarê qirkirina mirovan de welê destxurtin xwe pêşxistine ew jî di nav wan sê çar kesa yek e îca tişekî ji me re got tişekî ecêb got ez dixwazim we hêşyar bikim di milekî da heger hûn her yek jîkê hatin ji ber konferansekî navnetewî bû ji her welatê hema mirov hebûn li wir got hûn her yek ji cîkê da tên îca ez dixwazim viya ji we re bêjim heger cî ku hûn tê da dijîn di wir da di welatê ku hûn tê da ne bajêrê ku hûn tê da ne em bêjin navçeyê ku hûn tê da dijîn miletê ku hûn nav da ne heger hûn viya bibîsin ez rica dikim me agahdar bikin çi ev got heger hûn bibîsin em bêjin welatekî de li hember miletekî gelek gotinên xirab tên kirine zêdehî gotinên xirab tên kirine û wana gotinên biçûk xistin ji bo wana dikin û an jî kufir her tim li wan tê kirine her tim ne welê rojekî diroj li ser em bêjin televizyonê li ser rojnameyê û li ser hinek bernameyên radyoyê heger li hember wana hûn tiştên xirab wexta hûn bibîsin ku tên kirine her tim tên kirine û çaxî dibe me agahdar bikin ji ber ku ev beriya mirinê tê beriya mirinê beriya kuştinê beriya qirkirinê gotinên nefretê gotinên kerexîn dest pê dikin got mesela got eva me gelek lêkolîn kir û me dît di her deverê dinyayê da mesela berê ku em bêjin şerê cîhanê duyemîn da 6 milyon cihû bên kuştinê em 750 sal berî wî mêze dikin ew 750 sal de çi qewimî ye em lê dinêrin di her deverê Ewropayê da hema mirkare bêje di hemû dewletên Ewropayê da li hember cihûya gotinên xirab dest pê kirin wana li ser rojnameyên xwe va nivîsîn li ser hinek malparên welê kaxizîn dergî li ser wana va nivîsîn hinek karîkatûr çêkirin ji bo cihûya işte ew wek kurmikinin ew wek wehşên koviyê ne ew wek hirçanin ew wek em bêjin kûçikanin bu şeklî resim kirine wana cihû bu şeklî ne bu şeklî resim kirine 750 sal bu şeklî derbas bû çi bû her tim gotinên nebaş gotinên ku ji kerexîn tên û nefretê tên ji bo wana kirin û xistin bin resma dilê mirova amade bû dilê mirovên ku li Ewropa jiyan dikirin ji bo vî tiştî amade bû û wexta cihû hatin kuştinê tu kesî dilbirehmî nîşanê wan neda û negotin bisekinin û çima wana dikujin negotin çima ji ber ku dilê wan hat amadekirin ji bo nefretê ew dil bi wan tişta bi wan gotinên nefretê bi wan nivîsana an hinek kitab hatin nivîsandin li ser wana bi wana dilê mirovan amade bû ku ew bên kuştin wexta hatin kuştinê jî çi fikirîn rast e ev ev hovên nav daristana bûn bila bên kuştinê ev em bêjin kurmekî erdê bûn bila bên kuştinê ev kurmikin ev çi ne çi qîmetê wan heye û bu şeklî fikirîn her wiha çend numûneyê dîtir jî dan derdorê dinyayê de wexta meseleyê qirbûyînê hat çêkirinê çend numûneyên dîtir jî dan li ser vî esasiyê û gotin li ku derê qirkirin çêbûye beriya wî nefret çêbûye destpêkên nefret gotinên xirab hêrs di dil da tijîbûn û wexta ew ferman jî hat çêkirinê ew fermana wan hat rakirinê hatin qirkirinê tu kesî jî dengê xwe dernexist ji bo wî got heger li ku derê da nefret û hêrs hebe li hember em bêjin endamê olekî li hember endamê miletekî li hember grûbekî eger ew gotinên nefretê hatin çêkirinê hatin zêdekirinê û çaxê hêşyar bin bizanin ku ew ê qirkirin bê çêkirinê ji ber wekî got me agahdar bikin di wî milî da
وانا اف تثبیتێکی پڕ باشە ئیسا مەسیح ji ber ku viya dibêje ew tespît ne vala vala welê ew profesor ev viya dibêje bes îsa mesîh 2000 sal berî viya got dev ji kuştinê berde heger yek ji birê xwe bêje ehmeq heger yek hêrs be di dilê xwe de hêrs be ji bo birê xwe ew qatil e ew wiya bikuje ne îro be subê ew wiya bikuje ji bo wî yên welê agirê dojehê heq dikin. Di Aqub da beşa 21 beşa 1 ayetê 20 di İncilê da mektuba Aqub dibe ji ber ku hêrsa mirov rastdariya ku Xwedê dixwaze nikare bîne cih. Carna em hêrs dibin lê hêrsê me rastdariya Xwedê nikare derxew welê. Em hêrs dibin ku em bi wî hêrsê em dixwazin yê rast bikin. Em hêrs dibin em dibêjin viya şaş e. Lazim e tu viya nekî. Bi wî hêrsê em dixwazin yê rast bikin û bidin kirinê jî. Lê çi dibe? Dibe vala vala hêrs nebe. Hêrsa te nikare rastdariya Xwedê bîne cih. Em çi qas hêrs bibin jî em bêjin yek neheqîkî hebe pêşa me lê em karin bi wî hêrsê xwe wî meselê ji bo rastdariyê bikarbînin. Em nikarin. Ji ber ku em mirovin, em pûçin, em gunehkarin, fikrê me kêm e, em pêşerojê nabînin. Ji ber wê hêrsa me rastdariya Xwedê nikare bîne cih. û li ser vî awahî İsa Mesîh tişê got û hêrs nebin û hêpêtir hişktir jî kir ji bo ku pêşiya kuştinê bigire û qiyasê zêdetir kir. Krîterê wî hê zêdetir bûn ji bo kuştinê ji bo hêrsê. Çi dibe Luqa 6 27 û 36 da. Dibe lê ez ji we guhdaran re dibêjim ji dijminên xwe hes bikin. Qenciyê bi wanên ku ji we nefret dikin bikin. Duayên qenc ji bo wan bikin. Yên ku nifran li we dikin ji bo wanên ku xerabiyê bi we dikin dua bikin. Yê ku sîleyekî lama te xist û tu yê din jî bide ber. Niha İsa Mesîh pêşiya kuştinê dixwaze bigire ji bo yê dibe dev ji kuştinê berde ji dijminê xwe hez bike. Piranî çi ye di nav civakan de? Wek bedenê jiyan dikin, li gor dinyayê jiyan dikin, di nav civaka hemû ya da welê ye. Yek tiştê nefret dike, tu nikarî jî hez bikî. Tu jî ji wî nefret dikî piranî. Li İsa Mesîh çi dibe? Dibe yek ji te nefret dike, ji bo wî dua bike. Ji dijminê xwe hez bike. Yek nifra li te dike, ji bo wî lava bike, ji bo bi Xweda lava bike. Da ku Xweda ji wî bêrehmê, wî bîne ser rêya rast. Heger mirov bi wî şiklî jiyan bike, gelo ew kuştin çê be? Heger mirov ji dijminê xwe hez bike, yek nefra li mirov dike, mirov ji bo wî dua bike, yek sîleyekî milê me rast bixe, em milê çep bidin ber. Bi wî şiklî ew kuştin çê be? Kuştin çê nabe bi wî şiklî. Rastî heger ev hez kirin, em bikaribin belavê her derê dinyayê bikin, di wî çaxê dinya ew be behişt. Ji bo İsa Mesîh got behişt di hundirê we da ye. Got melekûtê xwe da, padîşahiya xwe da, got di hundirê we da ye. Ne di wî derê û di vê derê de ye, ne di hundir da û derve da ye, di hundirê we da ye. Berdewam dike ayet. Dibe û eger yek abayê te ji te bistîne, kirasê xwe jî bide dest. Bide her kesê ku ji te dixwaze û tiştên xwe ji wê ku ji te distîne bişûn de nexwaze. Çawa hûn dixwazin ku xelq ji we re bikin, hûn jî wisa ji hevdû re bikin. Heger hûn ji wan hez dikin, yên ku ji we hez dikin, gelo çi faydeyê we jê hebe? Çimkî gunehkar jî ji wanên ku ji wan hez dikin re hez dikin. û heger hûn qenciyê bi wan bikin, yên ku qenciyê bi we dikin, gelo çi faydeyê wê ji we hebe? Gunehkar jî wisa dikin. û eger hûn bi deyn bidin wanên ku hûn bihêvîne ji wan bistînin, gelo çi faydeyê we wê jê hebe? Gunehkar jî bi deyn didin gunehkaran da ku tiştê dayî bişûn de bistînin. Heger em bi vî şiklî nêzik bin, tu faydeyê wî ji bo me tune ye. Ji ber ku herkes bi wî şiklî dike. Ev tişekî normal e. Mirovên herî xirab jî wexta yek deyn bide wî, ew jî deyn dide wî. Mirovên herî xirab jî eger ew jê hez bike, ew jî ji wê hez dike. Lê heger em dibêjin em zarokên Xwedê ne û em ê biçin ba Xwedê, lazim e em wek Xwedê bimeşin. Xwedê çawa dimeşe, Xwedê çawa nêzîkê mirova dibe, lazim em jî bi wî şiklî nêzîkî mirovan bibin.
دبی خودی باوی ازمانه یا دبی اوج هر کسی وک هف هست که روزا داوی دا وقتا دیوان کرنه دا کی ام بیجن خرابی کریه او لگور خرابی به دیوان کرن کی باشی کریه او لگور باشی به دیوان کرن لی هی دور دا دنیای دا لسر روی عرضه دا خدا بوک هویه نزدیکی هر کسی دبه برحمت و دولمندی نزدیکی هر کسی دبه داکو روزا داوی دا تو کس نکاره بیجه ما تجوی پیتر حس کر وک من تباران لسر عرضی باراند و تل لسر عرضی من نباراند نه خدا باران خال لسر عرض پرست اجد بارینه و یه دیندار اجد بارینه خدا بوشکلی نزدیک تبه جبریه که دبی اونجی بوشکلی نزدیک بن و هزی ترجی نزدیک ببن تاني يكو جوا حس دكن جوان حس نكن جدوش من خوي حس بكن ودوام دكه دبي لي بالي جدوش من خوي حس بكن وقنجي بكن بدين بدن ولهيفيا وجراندن نمينن هنجي خلاطه و مزن به و هني ببن كورين يه هري برس ما تشوغو ويش عقيده به خلاطه و مزن به و هني ببن كوري يه هري برس جبركو يه هري برس يعني خدا بو شكلي نزيك دبه خدا نزیک دبه کو ام وک وی نزیک مروان ببن او جبر کو بوشلی نزیک ما دبه و دل برحم بن چوا کو باوی وجی دل برحمه هگر ام وک خدا نمشن وک خدا نزیک هفدو نبن دحس کرنه دا ام نکارم ببن زارین خدا و مثلا کشتنی دیسا ازی وگرم چما اف کشتن دست بکر کشتن جکو درته بنگه هاوی گناه چیه وقت هم دبین کشتن تی بیرا و همو یاجی و تی بیرا مجی مثلا قاین و یه حابیله تی بیرا مه زاروین آدم و هوا ین اول دبی آدم و هوا رازان به هفرا و جبو وانا زاروک چه بون یک ناوی وی حابل و یک جی قاین مزن بو حابل یه پچوک بو و دبی روژه کی دبی هر دو جی دبی چون پیش خدا و قربانه کی اوی داباناوی اوی پیشکشی کی دابانا خدا لکودر در باست به تورات کتاب اول افراندن دا بشا 4 آیت 3 در باست به و دچه چه دبه حابیل دبه پازایکی گرد پازایکی به قصور گرد و بر پیشکشی خدا بکه او بر پیشکش کرد خدا قربانی قبول کرد و پشت را دبه بریوی کاهین دبی اوجی چو هنرک تشتا پیشکش خواده بکه و پیشکش خواده کر لی دبی خواده ویا قبول نکر و چه گوت وردا جبر کو پیشکشی وی خواده قبول نکر اوجی هرس بو کاین هرس بو خدا چه دبی جه دبی تو یا راست بکی چما ازیت قبول نکم لی تو یا راست نکی شیطان دبر دری دا سکنیه وک گره کی وک شیره کی بلا تب نخه دبی تو بیا راست بکه و بوی شکلی یه خراب یعنی شیطان بمبغه نه به ایسیری بلا او به ایسیرته جبوی تبی تو حیای راست نکی از قبول نکم و بوی هرس بوی نجی دیساجی چو دروا درکت و بری خواه کشت چما بری خواه کشت چه تکلیا قربانی وی و بری وی به هفره هیا چه علاقه وی هیا جرنا انویا وانا دکن ام دخوینن اولی درباس دبن ام وانا دکن چما خواده ام بیجن پیشکشی تا قبول نکرد توی بچی بری خواه بکجی چه تکلی ویا و ویا به هفره هیا که بفکرن عیسی مسیح آیت که داد تشکو اف آیت نشانه مد دکو چما قابیل چو بری خواه کشت قاین چو بری خواه حابیل کشت دبی لوما گاوا کو تلوسر گوریگه دیاریا خواه پیشکش دکی جبو خدا هگر بی بیرا تکو دل برای تا جتا مایه دیاریا خواه لور لبر گوریگه بهله پیشی هره برای خواه را لحف وره و هنگه و گره دیاریا خواه پیشکش بکه هیکو تره دایی دادگه دایی زو به سوجدار خواه را لحف بی دبی وقتا تو هر سر گوریگه حابیل و قابیل چون سر گوریگه حابیل دلیو دا تشکتو نبو لی دبکو احتمالی که مزن کاین لهمبر بری خواه سوجدار بو لهمبر بری خواه سوجه کی کر بو جبوی وقتا پیشکشی خواده دکن خواده یوی قبول ناکه جبر ویه که عیسی مسیح وانا باش دانه و جبوی دبی اگر تو هری سر گوریگه اگر هات بیرا تکو بری تا مسئله کی هیا نابنده ودا
دبی دفجی گوری وی قربانی برده بچه لهف وره و پشت را وره قربانی خواه پیشکش بکه خدا چما قبول نکر یه کاینه یعنی صد کاین لهمبر بری خواه سوجدار بو جبویوی خدا پیشکشی قبول نکر جبر خدا دلات زانه خدا ما تنی هما تشتی کتی خویایی خدا لویا میزد که خدا دل دنیره وقت لمد دنیره دل مد بینه نیت مد بینه جبویوی کاین بری و جبری خوا هرس بو بری و گناه کی وی هبو لهمبر بری خوا و جبری کیجی خدا قربانی قبول نکه اوج لیده چه بری خوا دکوجه کشتن اول اوه جوی کشتنه و حیائی رو کشتن جهانی خلاص نبویه و هرس دبی کاین هرس بو بریا کشتن هرس ده تجارا کشتن وقت مگون نفشه که دا چه نابه دست بکوی هرسه و فیکیا هرسی جی کشتنه دارا کشتنه جی هرس دست پیدا که جبو عیسی مسیح دخوازه ویا بگره هیکو دل دایه ویا بده سکناندنه جبوی دبی هرس نبه دبی جبو بری خواه کلمه کی نباش نبیجه احمق نبیجه بیمیجی کلمه کی گوتنه کی خراب نبیجه جبرگو اوی بس دما پیش تا توی بی قاتل اوی دلته تجی بکه و پشت را توی بکوجی وقت تا کجی دلته اوی راحت به جبوی دبی بریا کو تو بکوجی دل دا دست پیدا که نها پسیکولوژ جهنم مثلا دنیای مدا وقت اف مسئله کشتنه لیکولین دکن تشتگی دبیجن کشتن آنجی ام بیجن پیله تتیکا سلاح کرن دبی انجامی کی هری داویه دبی بریاوی هیه بریاوی چیه؟ بریاوی دبی هرس هیه و فکراندن هیه کفر هیه پلان هیه پروژه هیه و دبی لی پیلا تتیک کرن یه هری داویه تو بفکری تو بیجی به پیلا تتیک کرنه ویا کشت لی او نه انجامی کی و نه فکری کی باشه بریاوی بنیره بریاوی چیه؟ بله تماشاوان هجا ام هاتن برنامه کی داوی دیساجی خدا بوارا بمینه و هرس نبن هگر هرس بوین هبه لدری ودا هفدو بخشینن چاکو خدا و بخشاند و هفدو حس بکن جدوم خوشی حس بکن بمینن بخوشی خدا بلا شونا هرس بوینه بلا حس کرنه تخدلیوه